Temaşevanên hêja de baş. Hevpeyvîneke taybet heye li gel kesayetiyeke taybet ku di nava Kurdan de pir naskiriye, akademisyen e, siyasetmedar e lê em ê di vê hevpeyvînê de bêhtir weke kesayetiyeke akademîk li gel wî biaxivin. Doktor Kawa Ezîzî ye, mamosteyê zanîngehê ye. Gelekî naskirî ye. Doktor tu bi xêr hatî. Ser silav ser çava. Tu ser û çavê te sax bin, tu bi axaftinên xwe yên vekirî naskirî. Tu bêhtir baweriya te bi çi hebe, tu wê dibêjî. Bêhtir dîplomasî di wî warî de nakî. Doktor, dixwazim vê bizanibim. Çend salan li derve welat mayî û piştî çend salan vegerayî welat? Welat du cara ji dûrî welat ketim. Cara yekem ku çûm xwendinê Ewropa li sala 1980 çûm. 1996 paş 16 sala vegeriyam welatê xwe. Deh sala li welat mam. Dehê meha deha 2005 hatime Kurdistanê. 2005. Hetanî niha li Kurdistanê. Cara di duayê dûrî welat dikevim. Aha. Welatê ku tu jê derketî çawa bû, welatê ku tu vegereyî te çawa dî diktor? Derketina min 2005 û vegera min 2024 kitlik cuda bû. Çi cuda bû diktor? Meselen tu ji min re gundê xwe nimûne bîne. Yanî gundê min wextê ez derketim 24 projeyê avî tê de hebûn. Dema tu derketî Bulgarya. Dema ku hatim Kurdistanê. Dema tu hatî Kurdistanê. Belê. Teqrîben 2500 însan hebûn li gund. Zêdetirî 600 700 însanê karker li gund bûn. Ser wan proja bûn. Salê mûsima pembo meselen Zêdeyî du hezaran dihatin gund. Gund gelek şên dibû, ew dibû, pembo bû, genim bû, ew bûn. Piştî ku 2024 a min çûn ew tişt gişt nema. Yanî gundekî xalî ew malê ku geş bûn teqrîben heft heşt mal hedimî bûn. Û li şûna xwe dimabûn yanî kes tune ew rukam jî rake yanî. Şeş heft mal deh mal bê kes vala. Qesr in vala. Xwediyê wan çûn Ewropa. Kes tê de tune. Kes tê de tune. Yek jê xaniyê min. Vala. Xaniyê min vala. Kes tê de. Ewanê ku kes tê de hene pîr û kalek in. Ekîd heg yek yanî yek her nexweş heg ne her du nexweş bin yanî. Nexweşê dirêjxayên. Daxt û sukerî û şihûm û ji xeyrî nexweşiyê dî. Gencek jî hebe taybet ji îsal yanî proja wî yan jî nerîna yî derkev der. Ew jî gelek metirsîdar. Yani Ez çûm wek min dî însanek di sêkerata mirinê de. Yani min dî rojava û li ber çavê min digot qey roj bi roj dimire. Yani ew pîrana nexweş in, mirin zor bûye û hicre zor bûye. Ereb kesê xerîb gelek tên yani. Doktor, çima xelk koçber dibe? Ji ber feqîrî koçber dibe, ji ber meseleyên siyasî ne, ji ber meseleyên emnî ne. Çima yanî meselen tu nimûne tînî ku di gundan de gênc nemane. Gêncî maye jî dixwaze koçber bibe. Yên mane îxtiyar in, li ber mirinê ne, nexweş in. Çima xelk koçber dibe ji Rojavayê Kurdistanê? Rexnek li min hat girtin ku çima min esbabê hicre negotine. Esbabê hicre wadih in û diyar in yanî. Yek jê ew kesê ku hakim bi dûr de ew berpirsyar e. Yanî esbabê hicra yek jê ew herba ehlî ku heye emn û eman û istiqrar tune ye. Dewleta merkezî tune ye. Em bêjin rêveberiya xweser, rêveberiya xweser rexnî alemê li ser hene. Yek jê mesela eskeriya neçar. Alem bêtir zarê xwe direvîn ji bo vê yek ji bo neçin mesela ji bo ku neçin eskerî. Duwem mesela xwendinê. Yanî sistemekî kurdî danîne ne ku em dijî kurdîtiyê ne ne. Bilakis yanî em dibînin ew bi xwe dibînin ku. Yanî dibê Kurdî hebe bes ne bi vî şiklî. Yanî ne bi vî şiklî. Yanî nabe tu mesîrê eciyalakî wilo wenda bihêle. Yanî ev raya me ev hilûl gelek acil cer dibe. A siya mesela ev revandina zaroka ew jî tiştekî tirs tirs tê de heye. Adî yanî li warê siyasî de warê siyasî lilesef yanî lilesef ez dibêjim. Ew tefahuma siyasî di orta ENKSê û PNKê de nîne. Tune. Tune ye. Îca mesela ev şewatandina mekatba, ev girtina xelkê ahengek hebe xirab dikin. Yanî ev tiştana giş ser hev de feqîrî, bihabûn ev tiştana giş dibin sebeb ku xelk derkeve. Rêveberî nikare vê yekê kontrol bike? Ew îmkanatê ku hene bi raya min wek ku min dît. Yani ew tiştê ku dixin bin erdê dînin ser erdê tiştek gelek baş. Bin erdê çi heye doktor? Yani bin erdê ew xendeqê ku çê dikin û ew mesarîfê ku lê dikin û ew tiştê ku dikin. Yani bi raya min tecrübeya wan jî wa diyar bû ku ne nacih e yani. Yani li Efrîn hewqa xendeq çêkirin çi fayde lê kirin? Serê kehanî heqo ez xendeq kirim çi lê fayde kir. Û hîn berdewam in yanî. Berdewam in xendeq kolan, berdewam in baş riyê te xerab in der xendeqan çê dike mesela. Mesela yani. Adî mesela mesela xwendinê. Yanî xwendinê dibê ku reformekê çê bikin alem zarokê xwe bişînin medreseyê wan. Yanî ne ku xelk ji kurdî aciz. Xelk bê baş e yanî mamoste ê ku dersa dide bi hacetî perwerdeyê. Yani mamoste nîne, kadir nîne. A di dua ku dixwînî jî qebûl nikare têkev camiakê nikare têkev derekê. Qebûl nabe yani. Ne Sûrî ne dervî Sûrî. Ev tiştana meselê jiyanê. Meselê jiyanê kek dilbixwîn nizanim yanî Tiştek gelek dilê min jî êşand bi rastî. Ez wextê vegeriyam min gelek bala xwe da tebîa Rojava yani. Ew tiştê ku bala min kişand. Min zanîbûn û misfayê petrolê û xazinê petrolê giş qesif bûn û nema dişixulin. Bes ji Tirbespiyê heya Sêmalka. Nizam tu çûyî belkî zêde 70 kîlometre ye, 80 kîlometre ye. Ew heqûlê petrolê giş şixal. Yanî giş ew makîne dişixulin. Yani petrolê derdixîne. Ê baş e petrol derdikeve gaz nîne, mazot nîne û mehruqat nîne û biha dikin li xelkê. Welatê me jî welatekî zîraî yanî dibê alîkar be. Bi raya min rêveberiya xweser kar gelek tiştê baş bike. Bes çima nake? Baş e doktor. Te gelekî rexne dikir rêveberiya xweser. Dema tu li vir bûyî. Di programên televîzyonê de helwesteke te ya dijwar li hemberî rêveberiyê hebû. Dema ku tu çûyî qet ji te re pirsgirêk der çênebû? Ya yekem ew dijberiya min bi rêveberiya xwe ser ne ku heqdek min li ser wan bû. Bileks min nedixwest rewş bigihê halê ku ana em tê de. Ew giyaşt û çû. Tamam, ew xelas bû yani. Di Bi rastî jî çûna min gelek rehet bû. Yanî tim wisa ele ji min nehat kirin. Ey îzac ji min nehat kirin. Tehqîq bi te re nehat kirin? Na. Abed. Gazî te nekirin lêpirsîn? Nexêr. Te bi wasite çûyî wê demê? Wallah Yani wasite te hebûye. Ya cî wasite te hebûye. Ev tişte yanî bi rastî jî ev du car meselen wextê ku ez ji Bulgarê ji vegeriyam piştî 16 sala Di rejîmê de ebeden neşandin dû min. Ebeden. Şansê te. Ne min wan dî ne wan min dî. Tu bi şansî yanî. Û vê jî ez çûm bi rastî ne min wan dî ne wan min dî. Baş e bi rastî mesela gelek kes hene dibêjin em newêrin herin Rojavayê Kurdistanê ji ber ku me rexne kiriye me yanî helwesteke tund li hemberî roja rêveberiya xweser nîşan daye. Yên li Ewropa dimînin gelek kes li vê derê jî hene cesaret nakin biçin dibêjin dibe ku serêşî ji me re çê bibe. Tu li ser vê yekê çi dibêjî? Walla ez bi xwe ji wan kesan ku tirsiyam yanî meselen heq sal ez neçûm ê tirsin ê go netirs bi netirsin ne zilam. Ama tirs insan dibe bitirsin. Gerek bitirsin. Ne maqul insan netirs. Tirs hebû. Yanî destpêkê heya 2011 ji ber nîzamê nikarîm biçama. Piştî ya ya 2011 13 wan yanî teqrîben piştî kanton wan çêbû ji ber cemaetê min nikarim biçam. Bi rastî min gelek ew rexne dikirin. Baş e doktor, tu li wê derê tu çi qasî mayî li Rojavayê Kurdistanê? Ez 40 rojekê mam. Yanî bêhtirî mehnîvek, nêzîkî mehnîvekê tu mayî. Yek îdare heye li wê derê yan jî îdareyên cuda cuda hene yên ku Rojavayê Kurdistanê hukm dikin? Yek Dilbixwîn tiştê ku ez têgihiştim ne anha rêveberî di îtîcah tê de hene. Îtîcahekî ber bi Kurdî Sûriye de yani Kurdî wek Kurdî Sûriye dixwazin ew bikin. Desthilatek jî heye ku PKK. Ne. Ew bixwaz nexwaz di jiyanê di waye. Yani zane raya min li gor min dî yani di îtîcahnî eşkere hene. Ew îtîcahê eşkere ê ku dixwazin Kurdê Sûrî hakimê xwe bin, biryarê wan ê wan bin, ji Qamişlo her tişt derkeve. Û hebûna Qesedê û Kek Mezlûm û ewana û ciwanê şoreşger û desthilatî mixfî a PKK û ew ê museytir ew in. A. Ê veşartî. Ê veşartî. Yani wek ku min mulahaza kir, mulahaza şexsî ye yani. Yani Kek Mezlûm bi tim bi wicaha a rûdinê ji dixwest meşakilan çareser bikin, ew bikin. Yanî tekalîfê zîraetê kêm bikin, zîraetê pêş xin, wed'ê xelkê xweş bikin. Eksî wê çi dibe? Baş e. Tu li wir nemayî. Te nexwest li wê derê bimînî? Tu careke din vegereyî Başûrê Kurdistanê na li Hewlêrê yî? Ez çûm bes ji bo ku istikşafî. Ez çûm bibînim çi heye çi nîne. Ne bes mebesta min ez riya xwe xweş bikim. Ji bo ez vegerim. Na tu kengî bixwazî dikarî biçî? Ê ez karim herim bo çi nikarim herim. Yanî bi tensîq ya normal tu lê xî. Walla cara pêşî tensîq bû bes ma got tensîq nebî jî min qerarandî ez vegerim welatê xwe. Aha. A qerara min ew e li welat bijîm. Tê li wir çi karî bikî diktor? Eger vegerî. Yanî ew mesele li vir muşkilek heye. Muşkila mesele siyasî. Mesela siyasî meselê îdeolojî. Ême li ser ENKS û PDKS tê hesibandin mehsûb im. Ewa îdare jî ser PYD û PYNK mehsûb e. Eveya ez ez gelek pê dêşim. Yani ew xitûtê sor di orta wan de her du alî jî dixesirin milet jî dixesirin. Yani di terefê Kurdî ne. Ay bera em nebê ne Kurd in, ew jî dibê navê xwe Kurdîtiyê li xwe nakin bes Kurd in wek min û te ne. Doktor li vê derê. Dibê nêzîkbûnek hebe yanî dibê elel eqel ew heyata însanî, heyata îctîmaî, danûstendin dibê ku ew ew meselê îdeolojî nexin nav milet û nekevin nav civakê, civakê bike di perçe ser esasek îdeolojî. Rast em ne wek hev fikirin û ne wek hev in her yek cuda ye bes di Di felsefa însanî de dibê ku mero hevdu qebûl bike. Lê doktor min gelek tu zanî min nerînên alî din jî standiye û alî ene kesê jî standiye. Yek alî din tawanbar dike yan jî sûcdar dike bi rênekeftinê yanî dibêjin ew di nava îtîlafê de ne îtîlaf dibe sebeb ku nêzikî me nebin. PYD ene kesê PYD bi yekê tawanbar dike ku Tekrewiye, tekrewe yanî alîkî din qebûl nake, na şirîkan qebûl nake, napejirînê. Wiha ye bi rastî yanî hemû tiştê ku li ser ENKS'ê tên gotin û yan jî li ser PYD'ê tê gotin rast in? Ana heqîqak heye yanî îdare ser bi PKK ve ser Qendîl ve. Û ENKS'ê ser bi kê ve? ENKS'ê jî halîfê me stratejî herêm in. Herêm jî di û em di îtîlafê de ne. Îtîlaf jî li Tirkiyê û herêm jî helîfa Tirkiyê yani. Yani em bixwazin nexwazin wilo Yani hûn helîfê Tirkiyê ne doktor? Ne helîf in. Yani herêm û Tirkiye pêwendiyekî gelek baş e. Herêm mecbûr yani dibê ku bi Tirkiyê re di xweşiyê de ber ku petrola wê di wir de rûtê me. Kelûpelê wê di wir de rûtê menfeza wê li derve di wir heye. Yani mebest jî ew e û ew me ser Tirka dihesibînin em jî wan ser Qendîlê dihesibînin. Dibê ku em bigihên helekê em her du alî hevdu Sûrî bihesibînin. Yani ez teamulê bi te bikim wek gotî. Na wek ku ez bixwazim tu çi bî. Yani wek min got jî ew hêlê sor. Di nav me de ez ne bi dilê min e. Doktor, tehrîb heye li Rojavayê Kurdistanê. Guhertina demografîk heye ye yan jî weke ku di ragihandinê de tê gotin ew qas e bi rastî yan jî pir mubalaxe tê kirin? Desthilata erebî li wir nîne. Desthilatek heye rêveberiya xweser e. Amerîka û Rûsya û Îtîhad Ewropî û Ereb de îdara Kurdî ye. Belê. Îdara Kurda ye, ser Kurda mexsûm. Tarîb gelek zor e, bes çawa ye? Ne wek ku hîzam el erebî û cinsiyata ji xelkê bikişînin, wisa ye. Ev tarîba gelek xeter e. Ta ku anha bibe. Yanî xelk ji ber xwe ve mal û milkê xwe difiroş û derdikeve. Cî vala dimîne. Ew erebanê başûr û ê ku li heyanî Şam û Humus û Hema û menatiqana tên Kurdistana Sûrî dibê hayî cenne. Tê dikevin ciyê wan. Yanî mal vala nehiştin ku ereb neketinê. Meşrûek vala nemayê ku Ebû Xelef û Ebû Casim û Ebû Hureyre û Ebû nizanim kî marûf in nav in. Yanî wana wilo şeş sal û heft sal dua bîra dimîn bê bes antûna may. Ya bes avê dixwazin. Ê me jî kurdê me her yekî muqtedir, her yekî xwedî pere be. Yanî ê derdikeve ne feqîr derdikeve. Yanî ha got derdikeve defter ji te re lazim e got derkeve. Sînora dikire, tijana xwe dixe metirsiyê, xwe dixe xeterê ha got digê welatekî Ewropî. Xeter di vir de ye ku ême. Yanî Ereb koçber nabe lê Kurd koçber. Ya Ereb koçber jî dibin gelek in. Tesîr nabe li wan. Welatê li ser navê wa ye. Cumhuriyeta Erebîya Sûriyê ye. Ereb in. Lê derketina Kurdan tu dibêjî Di Kurd tesîreke mezin dike. Kurd Kurd Kurdîtî tê dina me. Yanî ew Ereb Kurd derdikeve Ereb tê. Û xaseten ê xemir. Yanî ê xemir ne bes ew mane ehlê xwe jî anîn li ser xwe. Yanî gelek kesên besît min dî li gund û filan. Wextê min di nav gundê ereba derve digot temaşe ku wek kilmoza mozê ye. Qerbela. Gim gim jê tê. Da girtiye pirr e. Digot ez vî gundî mesela 600 700 xort bes heye xort. Bênima 50 gundê Kurda dora wan di tewqas xort nabe. Alem ditirse yani. Alem ditirse. La samehalla go Ez dibêm ema ku mişkilek çêbibe ew kesê ku muqaweme jî bike wek yanî tim ew hêza Qesed maye. Hêza Qesed jî serê sedî heftê Ereb in. Yani ew jî mişkile ye. Yanî bi rastî Kurdistana Sûrî di metirsiyê de ye. Di hebûn û nebûn. Yani ez naxwazim lê xelkê xerab bikim ez bêjim çûye. Bes divê ku li vir bê sekinandin hinek yani. Û ew sekinandin Amerîkiya jî gotibû. Yani got bê hûn negên hev tiştekî we nema. A heqîqake ve yani zan. Yani êdî tifaqa siyasî di orta PNK û ENKS de dirûrek ji dirûratê mana Kurda ye. Yani berê digotin meselen xelk koçberî Ewropa dibin ji bo ku jiyana wan xweş bibe, zengîn bibin, peran kom bikin. Lê vayê tu dibêjî gelek kesên xwedan mal û milk jî hene, mal û milkê xwe difiroşin û dixwazin koçber bibin yan jî xwendane, doktor in, muhendis in, doktor. 5000 doktorê Sûriyê li Almanya hene. Tenê li Almanya hejmara wan 5000 doktor e. Di nava wan de gelek Kurd jî hene. Yani ne, ne tenê ne tenê ê nexwenda meselen ji bo karkirinê diçin Ewropa. Wek ku min ji wan pirsî yani. Wek min ji te re nemûnak jî got. Perê wan hene û seyarê wan hene û milk û malê wan heye û dektor in û seydelanî in. Ê dibê jiyan nîne. Musteqbel tarî ye. Em em di zîndanê de. Em metirsiya Tirk her roj êrîşan dikin. Tirsa êrîşa ser Tirka heye. Ew teğyira demografî yanî mesela xortek li gundekî be hevalî giş çûn tenê maye. Ê wexta mesela hevalî ji Ewropa vedigerin muqarenakê dixe orta jiyana xwe û awan. Ferq pir e. Ew jî dibe tercîha dibe derkeve. Doktor sê çar camee zanîngeh li Rojavayê Kurdistanê hene. Asta wan çawa dibînî? Ma di wek te got yanî dektor giş ji derve ne ew yek. Û dektorê camiatan nîn. Yani tiştek gelek baş ku medreseyê Kurdî hene, camiayê Kurdî hene. Yani mesela Kobanê emrê xwe di rojekê roja bîr nedikir ku camiak lê hebe. Tiştek baş e. Bes kek dil bixwîn ma xwe tiştekî bike ku Yani ew dibe quality, newî, newiyet bê tê de hebe ne wisa. Bê bê mamosteyetî, mamoste nînin, îtîraf nîne. Ez te bêjim yanî nizanim elmuhim xeletiyek heye ew xeletî dibê biselihe teslîh jî ew e Çaksaziyekî bingehî. Di perwerdê de, di xwendinê de? Di giştî de. Di îdarê de, di perwerdê de, di aboriyê de, di siyasetê de, di yanî bi raya min îdare wek însanekî wilo li ser serê xwe ye dimeşe. Yanî dibê tu wî rast bike. Ew îdare dirûrî hebe. Kî dikare wê rast bike doktor? Walla ê ku dixwazin rast bibin di nav wan de jî zor in û em giş jî dixwazin. Yanî ew îrada ku bixwazin ew îrada guhertinê ew ê zor. Mubadir, mubadere lazim e, piştgiriyek lazim e. Belê. Mubadere piştgiriye. Me bêhtir behsa siyasetê nekir te belkî bala xwe dayê lê te dî naxwazî zêde siyasetê bikî? Weke berê yanî. Walla ez emrê min sê salî bû, çar salî bû min xizmeta mêvanê bavê xwe dikirin, giş siyasî bûn, dizî dihatin civat dikirin û ez wilo em mezin bûm, gihaştim sifê niha bavê min ket hepsa siyasî ne heft sala tê dima. Pişt re derketim Bulgarya min siyaset kirî û heta niha jiyana min giş siyasetê diçûye. Dev jê bernadî yanî? Ne got ez dev jê bernadim, ez ê gotina yekî Bulgar ji te re bêjim. Piştî şuiyet ket cîranê min bû. Ya mesele ji bêhizbîtî sê hizb çêbûn û fewda çêbû. Ja digo walla ya dektor digo walla gomkarî ba ez deriyê xwe bigirim û siyaset dibin derî dinê mala min min siyaset nedikir. Ma yanî mero kari siyasetê neke ke dil bixwîn. Jiyana me siyasete yanî. Her ku ez nikarim dev siyasetê birim. Rojekê eger ji te were xwestin biçî Rojavayê Kurdistanê li zanîngehê weke mamoste kar bikî? Tê amade bî? Ne ku guana hinek bêviya xayîn e. Naz na. Haşim wê nabêjin lê. Baş e min li Bulgarya min di camia de ders dan. Min di Kurdistanê jî sê çar camiata min ders dan. Çima ez nikarim li Rojava dersa bidim? Ez te pirs. Yani tê tê tu hazirî ji wê yekê re. Ya mesela ne ez hazir im, ez bêm hazir im ez ne hazir im. Ew Tu dibêjî ew xetê sor. Xetê sor nemîne. Ew xetê sor di nav me digerek nemîne. Ana yanî got ez nerim dersa nedim kî dixisire. Ez ê bêkar bim. Ez dibê ku ez herim karekî ne karê xwe bikim. Ne karê xwe bikim û ew xwendevan mehrûm e ji dersê. Rast, rast. Bes ew xwendevan kî ye? Kurê xwe min e, kurê xwe hate ye, Kurdek e, gencek e, dixwaze fêr bibe. Yani min dixwaze ev tişana rast bibin. Êdî bes ew berberîtiya du alî. Nemîne. Yani Kek dilbixwîn ber eva sebebeke ku Kurd nizanin rêkaberiya hev, munafesa hev bikin bi aştiyane, bi nermbûn yanî xelas bi dijminayetî li hev dinerin. Wisa nabe. Yaxî baş e ma nîzam ne dijmin e. Ji bo çi ez dixwazim pê rûnêm? Tirk ne dijmin e. Ma ji bo çi dixwazim pê rûnêm? Îran, Iraq, keda îla ma hunalik. Baş e yaxî ew jî dijminek bes pê rûnê. Wek wek wî wî rûnê wek ku ew e. Yanî xuta ku mirin ne mutefeq bi îdeolojiya xwe de nabe tu xeta sor deyn. Xeta sor deyn civak xasir. Belê. Doktor zor spas. Xweş bû ez bar dikim me behsa gelek tiştan kir. Tiştekî ku me behs nekiribe tu bibêjî em ser biaxivin. Wellahî ez bi hêvî me hemû alî Yani him herêm him heva û caliya Kurdî li Ewropa îsal alîkariyekî zor bidin Rojava. Yani alem di halak sekerat de ye. Yani ew ana ber mûsime dibê alem çandiniyê xwe bike. Çandinî esasê jiyanê Rojava. Wextê got were çandiniyê nû bike gelek emwal lazim in. Ew anha nîne. Alem tiştê xwe resîdê xwe difiroş û got wî tiştî bike. Yani wê got 100 dolar ji ehlê xwe re dişan ya 100 euro eg bike 150 bike 200 gelek baş. Û dikarin jî. Hakka ez bi hêvî me got zêde. Dibe alîkar diktor ne? Gelek. Yani ew kesê mani jî rastî û spasiyek jî gencê me Ewropa re yani. Bi rastî ewanê got mani jî li ser alîkariya Ewropa man. Bas. Mala wan ava be diktor. Mala te jî ava be ku tu bûyî mîvanê min vê carê. Em li ser gelek tiştan axivîn, me nexwest bêhtir nêzîkî siyasetê bibin. Jiyana xelkê gelekî girîng e. Te jî baş behs kir. Doktor Kawa Ezîzî mîvanê min bû, mamosteyê zanîngehê ye û siyasetmedarekî naskirî ye û mala we jî ava be temaşevanên hêja we temaşe kir. Heta hevpeyvîneke din û bimînin di xweşî de bi xwe dirê we. Gelek spas.